Darê me ji xwe diyar in. Darên me çi dara te got mesela dara em bijin şingal bête çandin. Hêjîr, mêw, zerdel, sêv, hinar. Dara mesela em bijin kêrî çayê me bê ji xwe me çandiye. Em jî mesela zehmetê pî ve dibînin bi rastî. Adî jî mînê hîviya Xwedê cakê heta ka berhemê wî. Yanî halê hadir em bijin berhem nîne. Ji ber me nû çandîne. Me Mesela emrê hineka jî sê sal in, çar sal in. Yanî hinek jî nû mesela ber girtîne, hineka jî ji xwe negirtiye. A tiştê wisa mesela em bêjin îsal ji xwe sal saleke xerîb bû bi rastî. Taliya salê hinek cemed û ew hat darê me teqrîben hinek jî em bêjin hatibûne teqrîben bêr. Yanî belkî îsal mesela me em bêjin ke me istifad jî nekiriba jî me jî xwariba. Bas ew bêgune şixulê Rebbil Alemîn e, cema dilî de hiş kirin, me ji xwe qut kirin, hemdullah dîsa baş in. Yanî bawer dikin îsal eka îsal mesela em bêjin negirin jî salî tê îşela wê baş bin. Wekû du jî mesela em çi çînin? Xeyara çînin, bacana çînin, titûnê çînin. Tiştêka mesela em bêjin mesela kêrî çiyê bê. Em bijin ferqa çiye û beriyê heye ji xwe. Cewê çiye ji xwe cemidiye. Hinek tişt mesela kêr nayê min li vir biçînin. Tiştê kêr bê em wî çînin. Mesela tiştê em zanibin istifadê min jî kin. Ê bi Xwedê ekê zehmetiyê wê hene. Mesela em bijin ji çandinê bigira hetanekî em mirovê cotka, berkolê, kêmîka, derman yanî niha haliyan mesela em bijin Em dermanekî lîdin tenê ji ber pêş kêm dermanekî lîdin. Yanî me berî ve çend rojeka me kêmî kir ji ber bişewilê. Em ê piştî mesela bêjin deh roj dî tirê kêmtir deh roj dî panzdeh roj dî em ê kêmiyeke şiklekî dî lîdin murekeb lîdin ji ber mesela întacê wê berê wê zehmetê wê hene. Ekîd zehmetiyê wê hene. Yanî hetanekî mirov diçînê û dikolê û avdanê yanî em gelek cara mesela kahrebe pîs e. Kahrebe pîs e em mecbûr in muwelida bişuxilîn ya em mecbûr in mesela îvarê em carna hetanekî saet du sê wextê kahreb hebê em mînin hetanekî em av didin. Zehmetê wê yekî tane. Ew ji xwe sîban e mesela. Sîban e ma kolan e. Mesela çi bîr in bîr tewazî ne ma kolan e. Bije her yek qedir îmkaniyê xwe. Hinek mesela bijin xetasê 20 berdayîne hinek ayê do berdayîne tê mesela. Qedir îmkanî ne ew. Ema wekû do hemdillah ava zav e. A dî jî haka kahreb nebê. Carna ji xwe kahreb heye kahreba deîf e. Kahreba deîf e em em carna du cara sê cara şixulînin mesela xetasên me naşixulîne ji ber e deîf e. Em wê wextê mecbûr in ya em ê muwelida şixulînin ya em ê hîviya kahrebê bin heta kahreb bi qewet be. Heke mesela hewce bike muwelida bişixulînin em wî wextê mecbûr in em bişixulînin. Heke gaz Ayno bermîla gazê teqrîben 150,000 dînarî wan e. Mesrefa wî jî bi rastî gelek e. Bes em mecbûr in jî yanî em vî tiştî ve girêdayîn em mecbûr in. Ji ber dara a hêjîrê Şingal de e nacih e. Yanî niha tu çî mesela dareke hêjîrê em bijin tu çî li beriyê biçînî. Min cemha kişvanê me beriyê biçînî firqa wê û çiyê gelek e. Ew ji ber cew e. Yek ji ber cew yek ji ber axê. Yanî firqa axa mesela bijîn çiyê û beriyê gelek firqa wê heye. Cewê wê jî gelek firq heye. Yanî tu mesela hêjîrekê ji van binêrî û tu çî hêjîreka beriyê binêrî firqa wê heye. Ege wextê girtin jî firqa wê heye. Hem aliyê întacê wê de firqa wê heye hem aliyê tama wê de firqa wê heye. Ji ber vê ke mesela hêjîr xaseten hêjîr û hinar û mêw şingal li çiyê de mesela bijîn li çiyê de 100% e nacih. Ji ber cewê wê ferqa wî heye. Xwedî îsal ferqa wê bi rastî gelek heye. Mesela em bêjin berî îsal berî îsal berçem hemû dihate çandin. Mesela em bêjin al ber kehniyê ber kaniya pîrexayê hemû dihate çandin ji ber ava wî hebû. Berî mesela em bêjin berî ve sê çar sala Em gelek sîbal nebûn li mesela Serdeştê de. Îsal ava kahniyê kêm daye. Yanî bara bi tirê em bijin Serdeştê hatiye çandin ji ber van sîba van awa yanî av bi tir heye. Ava kahniyê nîne. Tûtin jî mesela ji berê de yanî em bijin Ji emrê me û bavê me û bapîrê me yanî ji ke mesela bavê me qal kiriye û. Belkî bapîrê me ji bavê me re qal kiribê û Maîşeta a xelkên bijin xaseten geliyê Kersê teqrîbe bije ser reza û tûtinê bû. Ser reza û tûtinê bû. Ê vêca kaniyê kêm daye nuha yanî bara bi tirê bije ber sîba Serdeştê hatiye çandin. Ferqa avê nîne û belkî a xeke a xinik ferq hebê netîbê yan jî her ew cew e û her ew ew av e. Bes ax belkî hinik ferq tî de hebê ji ber axa berçêm hinik E gewr e, a Serdeştê sor e. Eger ne ji vêkê bê tu firqa wî nîne. Her ew av e û her ew cew e. Ê bi Xwedê ev toza a hatî mesela berî vê jî berî ve çend rojaka jî careke dî jî hat bi rastî tehdê dike. Mesela niha me derman kirin hem Ew toz toz wextê toz bê haka him tadê di rengê darê dike him enkebûtê û tişta wan mereda wan bi xwe re tînî em mecbûr in yan derman bikin yan jî em avê û tayîtê bişon yanî lazim em şolekî lî bikin yanî tadê lî dike.